Bo xebatê jîngehî yê ekolojîk ku em bigirin dest, di nava sîstema Rêveberiya Xweser de di saziyên yanî desteyên cuda re xwe birêxistin dikir. Di destpêkê de meselen di di desteya şînwariyê de dema hebû piştre derbasî nava şaredariyê bû. Ji ber rewşa heyî û em bêjin felaketên ku bi ser jîngehê bi ser xwezayê û berfirehkirina kar û kar û xebatên yê jîngehê de pêwîstî bi xebatên jîngehê de ku bi bi awayekî desteyekî em bêjin taybet were ragihandin û rêxistinkirin. Yanî her çiqasî ku em bêjin wekî Bakur Rojhilatê Sûriyê me ew karê me nedihatin rawestandin lê wekî tê zanîn ewle Yanî ewlebûna ku ji bo parastina civakê dihatin pêşkirin, hinek kar û xebatên ku ji bo parastina jîngehê, jîngeh û xweza di rewşekî pir êş û azarekê yanî gihiştina. Îro em mesela nirxandinekê ku em ser Bakur Rojhilatê Sûriyê bikin, deverên keskayî yanî bi rêjeya ku em bêjin ser hefteyê sedî zirarên keskayî û daristanên ku di herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî ji êrîşên van şer de zirar û hatî xerakirin.